مستر چاوەڕە هاتی سەرشەف ساو سپاس دکەم ئەس دخوازم هەما دەستپێکی پچێکی باساخوا بکی تلکۆ هاتی دنێ تەلکۆ خوێندیە تەچکریە پچێکی باساخوا بکە باسا ئەم نویسکاریاتە ناز بکەن و ئەم دەرباسی بەرهەماتە ببن. بەڵێ ناوێ من تاسین سەوەر گەنگمێ me 1950 da li gengimê hatime dünyayê ji malbata xaltbegê cibrî me yani ez tornê birayê xaltbegê cibrî me tornê Ahmed Begê me Ahmed birayê xaltbegê cibrî bû mekteb yani a yekemîn û heta mekteba navîn dibêjin lîse min Bartoyê qedam piştî eğitime enstitûmê qedand li Bingolê piştî wî jî min Eskişehirê lîsans qedand. Tabii demekî me mamostetî kir. Tabii nivîskariya min biçek jewkî nebû yani tamam ed malbatekî di dîroka Kurdistanê da cî girtê dû malbatê da mezin. Yani ya hin malbatene okey wişa tu tê dünyayê carekî barekî serhiştiyetê ye. Em ji malbatekî wisa. Yani wişa em bi xwe hatin yani em bên mefhem kir me dît kî di malbata me da yani kalkî me 1921 da rêxistinekî ji bo Kurda tevî hevalê xwe ava kiriye dû armancê da jî hatiye dalxwand. Dîsa em fêr bûn kî ne ji eşîrê ji malbatê çil kes ya hatiye darvekirin ya hatiye qerqeşûn kirin. Çil kes ji malbatê. Bawer dikim dîroka Bakurê Kurdistanê de ji malbatekî aqasa însan nehatiye kuştin. Yani ez ji bo perçê Kurdistanê êdin nabêjim ama taybetî li Bakur yani betelekî aqasa giran. Yani ji bo me çavê xwe vekiriye me çavê xwe bi siyasetê vekiriye. Ew barekî giran serhiştiyê me. Nivîsandina bi Pirtûkê jî sedem ev e. Elbette ew ka min alaka min bi dîrokê re heye. Dîroka taybetî dîroka Kurda re heye. Dîroka Kurdistanê re heye. Lê mesela taybetî 1915 û 1925 ji bo Kurdistanê zef qirîtîk e. Çünkü dünya jî nû da hatiye parvekirin divî parvekirinê da payekî ji Kurdan re neketiye. Yani lîstikekî zaf mezin li ser Kurda hatiye lîskandinê ama herkesî behsa wan kiriye lê tüm mafekî ji wan re nehatiye dayînî. Dûra jî hatiye perçekirin her perçekî dibin sîwana dewletekî da îro heta îro jî ew berdewam e. Ji bo wî ew demekî tarî ye. Ji bo me Kurda demekî tarî ye. Hin tişt dihat zanînê, hin tişt nedihat zanînê, hin tişt jî zaf ji alî dewletê re manipüle bû. Yani ew peyvekî Afriqayî heye ya, peyvekî wanê meşhûr heye. Dibêjin heta şêr dîroka xwe nenivîsînin Seyitvan ve çîrokê Seyitvan a tê zanî. Gere heta Kurd dîroka xwe nenivîsin, biyanî dîroka me dinivîsin. Dîroka me Tirkan nivîsandibû, Araba nivîsandibû, Acema nivîsandibû. Lazım tê em dîroka xwe binivîsin. Yani armanca nivîsandina vî Pirtûkê jî ev bû. Yani em jî valayîkî bikarbin tişe bikin. Yani ev Pirtûk 2010 da hate çapkirin. Bu çay ji weşanê dozê hate çapkirin. Çapa yekemîn ê wezanê dozê 2010 da 2018 da nûbiharê çapa duyemîn kir, dûra jî çapa sêyemîn kir. Yani du dorme jî nûbihar diya çap. Baş. Naveroka Pirtûkê dikarî biçekî ji me re şîrove bikî ji kerema xwe.
Naveroka Portugi yani pişti peymana ev ki em bin şerri cihanı bela bu Kürt jiketin navan layering yani esas ev ki hissiyateki netevi beri de nava Kürt'da da hebu lay lawaz li pişti şerri cihanı nav Kürt'da da şey ev hissiyateki netevi idi de nav revşen biri o anda nav ronak biri o anda hatta münakaşa kirin Kürt dest bir rexistini kirin li rexistini an grani li İstanbul'i jiber ki İstanbul ne velat bu yani ev bu bu Kürt'da ciyeki metropol ciyeki biyaniye li ev xabat 2018'da nawen bu Kurdistan taybeti ev xabat bi xalq begi cibri dest bekir yani bengehavi 1918'de gımgıme yani çend salal Louis Deveri xabitin li nihayetinde 21'anda Komita İstiklal Kurdistan ve nava raya geçti da tezanın rexistine azadi Erzurum hata bakır. Demek ki nezik da bu xadi helwest, bu xadi laq, haf bajarı Kurdistan'ı hata bakırın. Yani tesir ki zede çi bu. Şimdi ki xabat hem bir seroki xwe hem bir kadroyu xwe de Kurdistan'ı. Ne metropola bun, ne derve velat bun. Tesir ki mezin çekir. Pırtuk xaba damezrandına rexistini, xabata rexistini, stratejiya rexistini arman çubu li çi kavmi. Yani Kürtayı Pırtuk Serbiye. Başa. Pişti vî niha berhemekî nû çil pêşiyata gelo em ê li benda çi bin? Yani tabii etxazım ez em bin vek dîrokstanekî profesyonelin. Bile duvarê dîroka Kurdistan an nêzik da valahî hene. Mesela beriya wî jî valahî hene. Mesela Devleta Osmanî dema wî ya dawiyê. Têkiliye wan û Kurda, têkiliye wan û Ermena, têkiliye Erman û Kurda. Çünkü pır wê demê de pır tiş hatine qewmîne. Wê demê jî dixwazim binivîsînim. Yani bu dixwazim binivîsînim ayê ne? Qismen nivîsand. Ayrı mesele. Ne ki dixwazim bi dawî kim. Saat xweş. Ji bo wî xebatekî wisa jî pêşa me. Em ê li bendê bin mala te ava be. Gelek spas.